Masiyê navdar yê Behra Wanê ji ber hişkatiyê û bendavan mîna her sal koça xwe ya ber bi çem û rûbaran ve nekarî pêk bîne. Bi kêmbûna avê hin têjikên masiyan jî li çemê Behdîmahiya bajarokê Bêgiriyê anku Muradiya Wanê asê man û nekarîn xwe bigihînin Behra Wanê. Masiyê Behra Wanê her sal di demsala havînê de ji nava ava behrê ya dijwar ku bi soda û xwe ye koç û çem û rûbaran dike û li wê derê xerzê xwe didane û dîsa vedigere. Ev dîmen yên beriya du salan e. Ev e jî yên îsal in. Di dîmenan de jî tê dîtin ku ava çemê Behdîmahiyê çik bûye û têjikên masiyan asê mane. Sedemê wê hişkayiyê ya demsalê dibêjin lê ne ne hişkayî demsalê ye. Salê beriyê hişkesalî nebû jî dîsa jî av dibirîn. Avê didin ser çandiniyê ser erazî. Lê xilasnebûna mesiya parastin ne wiha ye. Parastin wiha nayê kirinê de. Li gor Rêveberiya Meteorolojiya Tirkiyê di 11 mehên dawî de yek ji bajarê herî zêde ji hişkatiyê bandor girtî devera Wanê ye. Asta behra Wanê û çemên li derdorê daketine û hin peravên behrê jî paşve kişiyane. Lê jîngehparêz Ahmet Baygümüş dibêje ku bi serê xwe asta guhartina keş û hewayê zirarê nade masiyan û qutkirina avê rexne dike. Yanî hişkesaliyek heye di ewê de lê mixabin sedema vî jî sedema vê girtina avê ne tenkî hişkesalî ye. Ji xwe avê berdidin jorê ji bo erazî berdidin av têra wir jî nake. Vira jî hem li wir dikujin hem li vir dikujin. Li ser çemê Behdîmahiyê du bendavên hîdroelektrîkê û bendaveke ava çandiniyê heye ku ew bendav pêşiya çemê dibire û avê bo bexçeyan dişîne. Jîngehparêz Baygümüş dibêje ku ev yek zirarê dide jîngehê û koça masiyan. Lê Rêvebirê Çandiniyê yê Wanê Îbrahîm Görentaş dibêje ku wan li gel tîmên ewlehiyê bo koça masiyan hemî tedbîr wergirtine û çi pirsgirêk jiyan nekirine. Av yasağı döneminde gerek. Di heyama qedexeya nêçîrê de me bi hevrêzî û bi hewldanên berbiçav ên xebatkarên Midûriyeta Parêzgeh û Midûriyeta Navçeyan bi hev re xebatekê baş meşand. Li ser vê rewşa masiyê Wanê me bi riya telefonê xwe gihande Rêvebirê Saziyê Avê ya Dewletê yê Herêmê Ayhan Şahna û wî got ku hin saziyên dewletê bê destûra wan avê aliyek din ve didin. Şahna dibêje ku hem bi sedemên hişkatiyê hem jî bikaranîna xelet ya avê encamên wiha xemgîn derdixe. Têjikên masiyan niha di nava vê avê de asê mane û nikarin jor de bo behra Wanê li ger avê biherikin û biçin. Dibe ku ew vê derê bimirin an jî eger av zêde bibe, ev jî îhtimalek pir hindik e, eger zêde bibe dê gel avê biçin gehne behra Wanê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.